Em zemin ser baştir be. Ne halo. Çi bi halo biz bi çêtir e. Belê hevalno. Êvar baş ji we re. Hûn çawa ne? İnşallah. Jîlan Salo, ser serê me, ser çavê me, silav ji te re jî zû de dengê te nayê. Bêrîvan, ser serê me, ser çava, şev baş, gelekî spas. Sax be. Jîlan Salo te çend carekî şîrove te kirin û nema dengê te hat min got wela nizanim ev ev ji me aciz bû zû çû. Tu bi xêr hatî bernameyê çawa ne îşallah hûn baş bin. Bêrîvan Zînzal tu bi xêr hatî. Qîza mala min gelekî meraqa te dikir me ji bo wê nexweşiya te min ka bê tu çawa çêbûyî. Ez spas dikim Jîle. Sax be spas. Ez jî kêfxweş im bi we wela got dengê we tê me got ez we dibî yanî şîrove ve baş xwe ji xwe tiştekî dînin ez we nabînim ez jî kêfxweş dibim. Gelekî spas dikim. He. Wextê te zêde tune bû. Rast e xwîza. Sax bî. Xweda emrê te dirêj ke. Tu gelekî sax bê. Bêrîvan Zînzal. Sax bê qîza min. Estexfîrallah. Ez jî te maç dikim, ez te himêz dikim, te û zarokê te. Gelekî spas. Îşallah tu baş bûbê. Ez gelekî li te geriyam walla min tu zata min nekirî yanî. Min got ji bo nexweşiyê ez pir xemgîn bûm wê şevê te ji me re got. Tu zarokê xwe îşallah hûn tev de baş bin. Xweşiya we hemû ka ez dixwazim. İnşallah hûn tev de baş bin. Ez wê hêviyê ji Xwedê Teala dikim. Erê. Kake cem ji mir veke ew gelek mesaja ez nabînim. Telefon ba min bê ez ê nêzîktir Mesajê xwe xwênim. Ya de jî gotima bê vela ka tu were. Ka bide min heta tu bimînî vela. Çaya me hazir kî ez ê. Ez hinkî çavê min piskirêk hene. Ê baş e, baş e Bêrîvan. Songul silav, sax bê, tu bi xêr hatî, Xwedê emrê te dirêj bike. Jîlan Salo ez qîzem ez her lihed zindî wisa ez û û malbat yanî gelekî spas. Jiyan Yildiz gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez tême çavê we sax be spas. Ez her yekşemê ez divekim berê Em çawa dibêjin em dê sebt berê ew roj bû. Şemî bû berê me kire yekşemê me got belkî baştir bê hinka got em kar dikin falan. Ji bona wê yekê yanî ez saet heta em heft û nîva dest pê dikir pey re me bir me bir saet Îşev karê me hebû. Min hişt 8:30 e. Yanî ev ev zindî ye em divekin. Wekî dî bername xwe ji xwe ya xwarinê ez çêdikim. Xwe bernama min e xwarinê ew berdewam e. Ev zindî bi malbata xwe re yanî malbata wek te. Bi dema tirkî saet heşta min divekir niha min kir îşev min kir 8:30. Qîza min wê sibe herê ew jî li zanîngehê wa dixwênê hatibû malê min heziriya wê dikir hinkî ez pê ve mam. Gelekî spas. Erê te çend roja wisa te şîrove ew kirin pey re nema dengê te hat? Ser çava. Ez sax be Xwedê emrê te dirêj ke. Ev zindî wisa em ji xwe re sohbetê dikin. Yanî pirsin hebin di aliyê xwarinê de bin, di aliyê gelenekê welatê me bin, di aliyê wisa yanî tiştin hebin em ser biaxivin. Pirs bibin ez ê bersivê bidim. Em ê tev de bersivê bidin. Pirs hebin, bersiv hebe em ê bi hevdû re bikin. Wisa em sohbetê dikin. Yanî tu bernameyê dî. Ê rast e. Ê qîza ne zehmet e. Xwarinên dayika min, xwarinên dayika min bi kurdî ye ji xwe. Nivîsandiya di YouTubeê de ye bernama me. Gava êgo bixwaze bibe endam û pê li wê zîlê bike, ew zîl heye em dibê bi kurdî em dibê zingil. Tu pê li wê zîlê bike gava min çi çêkir, min çi avêtiye niha zindî meselen beriya wê bi nîv saetê agahî diçê ji hevalê min hemû kara dibê vayê dayê wê zindî saet 8:30 ê dest pê bike. Ha gava we pê li wî zingilî kir ew agahî wê ji we re bê. Aliyê xwarinê ve ji bê ji aliyê çi ve bê. Wextê ku hat hûn ê pê lê bikin hûn ê bibînin yanî. Navê te pir xurt bû. Navê te bi xwe çêtir bû. Xwarinên dayika min ew e yanî. Ehlen ser çave. Maria Merekê ser çave. Xêr hatî bernameyê tu gelekî spas. Çawa ne û rehet in înşallah hûn baş bin. Bavê Ehmed ser çava hûn hatin. Înşallah hûn tev de baş bin. Wala wisa min jî hûn dîtibe ne baş bû lê belê spas. Navê me nizanim yanî navê bernama me xwarinên dayika min in. Em baş in, gelekî spas bavê Ehmed. Sax be hema ku hûn baş bin, înşallah hûn jî baş bin. Yanî navê xwe navê min di îstegeça min çima wisa bû. Navê min di Instagramê de heye navê min bi xwe ye Gulhat Demir û eynî xwarina dayika min di Instagramê de ew e lê belê di YouTubeê de xwarinên dayika min a bername wilo ye yanî navê bernamê ka vê ji vir veke ew mesaj tên ez nabînim. Sax be spas. Spas dikim. Yanî di heqê xwarina wa de tişt nade wextê ku pirsê we hebin hûn karin pirsê xwe bikin. Min nêzîkî xwe kir min got ji bo ez nivîsê bibînim. Walla xalê Hecî Bavê Ehmed ji Îngiltera. Sax bê Jîlan sax bê qîza. Xalê Hecî ew li mêj hat dikê. Ew namê nêvala. Walla spas ji bona gulê te gelekî spas. Bavê Ehmed. He. Ê walla ez nizanim, ez ji ku zanim navê xwe ez binivîsim yanî di youtubê de min navê xwe ji xwe nenivîsiye, navê bernama min bûyî rengî ye. Ez ji bo wê yekê her kes dizanê, her kes nas dike ji bo wê yekê ez gerek nakim yanî nav Ji ber ku navê bernameyê ew e yan divê ez têxim navê xwe ez karim wisa jî bikim. Ka em bifikirin pêşerojê. Em bifikirin pêşerojê bêtifaq. Bavê Ehmed walla Xalê te wextê li mêjê tu zanê li mêja eşayê, ê wî li mêjê wî jî ne yek û dido ye. Ê me hema em ya ferz dikin em xwe jê xelas dikin û em dirabin. Ê wî ew gelek hat dike. Ew dimêne bi li mêja xwe ve û ê min jî ez mame bi youtubê û xwarina xwe wa ve. Ez ê rojekî wî bênim bernamê lê ka pêşerojê. Em ê meyzê nuxtê ku daxwazê û ezab pir hebin, em ê em ê wî jî rojkî bênin. Ew pir Weke ku ez dibêjime te. Gelekî spas ji bo we dilê te gelekî spas. Gelekî spas. Êne te te berê di gelek xwarinê min de te gelek şîrove kiribû. Te di we xwarina de gelek şîrove kiribûn yanî sax bê ez jî hûn dilê min in hûn jî dilê min in. Jiyan Yildiz, Lezzet Atolyesi ser serê min ser çavê min gelekî spas şev baş. Gelekî spas ji bo we hemû ka hûn jî dilê min in. Walla ez jî ji we hez dikim Xwedê. Gelekî spas. Meryem Ayak, Nosek Valentina Estay. Ew kîjan bû? İngilizce bilmiyoruz maalesef. Ew kîjan bû? İngilizce yaz kiriye da Meriye Mara Ika. He, wê nivîsîbû bi îngilîzce. İngilizce. No English. Bi erebî binivîsî, em ê bi erebî zanibin. No English. Ozan gotiye merheba Ciya Şiyar şev baş. Ama ma Ciya Şiyar tene ya. Merheba. Ser sera ser çava tu bi xêr hatî Hozan. Sax bî spas. Rehmet dê bavê te. Ê ew şiyar ê mezin e. Dayî min wek ehlê binxetê bi zarokê bi zarokê mezin xwe nav dikin diya filan kes bavê filan kes. Spas dikim ji bo we hemû ke. Malî eva. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Çayda çi bûye kiço? Bunu çekir. Walla bavê Ehmed no English. Ê walla tu gelekî spas, gelekî spas. Ka bixwîn. Gelekî spas bavê Ehmed ji bona roja hijêkirinê ez te spas dikim. Malî ava Xwedê emrê te dirêj kê. Bi Xwedê çawa yanî ev Gelekî spas. Fîdan şevbaş qîzem tu sax bê. Şevbaş ji we re jî. Çawa ne hûn baş in înşallah. Pîroz çawa ye? Gelekî spas dikim. Kemê zêne hinkê dî derbas dibin ez we nabînim keçam. Yorum çûn nizan çûn. Fidan merhaba Şevbaş. Lezzet Atölyesi çiçek göndermiş. Gelekî spas ji bo lezzet. Jivan Salo em baş in eger tu baş bî spas dayê. Spas Ev mêrê Marayîka Erebî ez kirî. Erê me ew dît ew ji bo dibêjin sevgîler günü roja roja hijêkirinê bi rastî heval nû. Hinkî me got me ser wê jî axivin. Yanî hijêkirin hen tirkî dibêjin dibê sevgîler günü ê me jî roja hezkirinê ye. Roja hezkirina Hezkirin ne jin û mêr tenê ye. Hezkirin eşqa gelek tişta di nava însana de heye. Yanî eşqa welat, eşqa axê, eşqa ziman, eşqa zarokê me re. Yam eşqa welat. Eşqa zarokê me re. Yanî ev tişt hemî ew hijêkirin hijêkirinin di nava me de cihê xwe digire yanî şert ne jin û mêr tenê ne. A mere ji her tiştî hes bike. Ev e yanî em wê rojê ew hinkî ji me re nizanim ji me re pir Em ji hemî tiştî hez dikin. Bi rastî em ji başiyê hez dikin, em ji duristbûnê hez dikin, em ji welatparêziyê hez dikin, em zimanê xwe êvar baş, êvar baş maşallah tu sax bê qîza. Em ji welatê xwe hez dikin, em ji axa xwe hez dikin, em zimanê xwe hez dikin, em ji însanê xwe hez dikin. Yanî Bawer bikin niha niha ez bi we re diaxivim wek ku yanî malbateke xwe yî baş e qîza. Fîdan, Elhamdulillah em jî baş in. Pîroz îmtîhanê we heye di şuxulê. Serkeftin, serkeftinê ji hemî ka re ji hemû xwendevana re jî serkeftinê ez dixwazim. Çi kesê di tengayiyê de Xwedê Teala rihê we derxê ferhayiyê, çi kesê di tengayiyê de bê pêşiya we vekirî bê. Ene keman ehibkî, ehibkî, şukren. Anne kurmancî biştalna ma em erebî nizanin. Meyzêne Jîlan ez di kelîme bi erebî ştexlim zarwê min Zarok qebûl nakin dibêjin bo na ku em fehm bikin. Sax be gelekî spas. Gelekî spas. Ez jî ji we hez dikim. Ene kemen ehibkun. Ê wallah sax bê. Way edî ji erebî hez kir. Serkeftin ji bo we hemû ke qîza. Sax bê. Na hûn çi serbest bin êway ew ew jî kurdî jî diye nivîsê bi erebî jî ez zanim bixwênim. Gelekî spas ji bo we jî. Ew kî ye anne? Almanya dimênî. Ji bo we jî gelekî spas hurmeta we jî li cem me heye. Gelekî spas. Yanî em vê rojê li her kesî pîroz dikin, vê roja hezkirinê. Îşallah hezkirina her kesî bê çi di dilê we de hebe, çi hezkirin di dilê we de hebe. Xwedê Teala çareseriyê bike ji wê hezkirina we re îşallah. Ji me teva re, ji me hemûka re. Û Xwedê miradê me hemûka bê çi di dilê me de hebe Xwedê Teala wê pêk bênî îşallah. Amîn. Erê wallah. Xwedê qismetekî fereh pêşiya va ciwana hemûka vebê. Amîn mama. Ê wallah şukran hebîbtî. Xwedê Teala derîkî xêrê ji me hemûkan re veke înşallah. Xweşikî bike dinyayê de, vê êşê ji nav me hemûkan rake. Derîkî xêrê ji me tev de re veke. Xwedê Teala kesekî bi zarûyê we neêşînê rihê ti kesî jî tengayiyê de nemênê înşallah. Biçe. Yanî ev e 24 saeta em va dua em ji xwe re jî dikin em ji hevalê xwe re jî dikin. Erê wallah amîn. Spas. Gelekî spas. Gelekî spas. Ez ê çaya xwe deynim. Îşallah çayê we jî li ber we bin. Destê min giha bane we we me herêkî çak pivre vexwar bane baş bû. Bê çayê nabê bi Xwedê civat bê çayê nabê. Îro hewa li cem me xweş a, baş a lê belê weke ku îro berf li Stenbolê we hatiye. Ew jî ew jî xêr û bêr e, bereket e yanî. Rehma Xwedê xweş e. Pirsê we hebin hevalno ez ji we re hazir im. Berfe rast e. Almanya ez bi qeyta ku ez dimênim. Belê. Almanya ê me jî hinek li wa dira hene sûretên şiyan dibûn ê wa jî berf dabûne xuyakirin rast e. Ha, rehma Xwedê ye. Xêr e, bereket e. Yani wextê ku berf newê xela çêdibe, rehm nîne, av tune ye. Belê. Ser çavê min. Çerez istiyor musun? Oradan, oradan. Hmm. Oldenburg. Mana Hmm. açı. Bajarê Oldenburg, Almanya. Baş e qîzim, ser ser çava. Hannover. Erê. Erê. Ser çava qîzim. Bunlara bu insan böyle şey var ya. Komedin her mi? Sarıyor. Spas. Spas dikim. Estağfirullah qîza. Gelekî spas. Te xwe xelas kir? Ayran nebazê. Na, ez tiştî na. Na. Çav xwe bixwim bes. Ez okumam anne. Nermîn spas qîza bixêr hatî. Ehlen ser çava silavên dîlo hene spas. Gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin Nermîn. Erê av qirkem piçikî ziwa dibe. Tamam. Sağ be. Wallah ez meaş nikarim bidim. Ez bê meaş im. Ne? Ha? Ha. Îro cejna ez jê mehrûm bûm. Çima? Henek dike anne. Çima qîzim? Çima tu mehrûm î? Tu li wê şikestiye. Ê ne îşallah ne tiştekî ne tiştekî ferz yanî xedar bê. Ji ber Xwedê zalim alem nehêle. Ha. A erê walla amîn. A walla amîn amîn. Xwedê zalima re nehêle rast e. Erê. Min fêm nekir insan. Ê nivayê çi? Spas maşallah. Hûn jî dilê min in. Gelekî spas. Nermin abla. Çay çêdikim. Firaxa dişom. Xirxir derdikeve. Erê min got zû gelekî spas. Gelekî spas. Ez jî te maçî dikim jiyan. An tu tu dibêjê tu dibêjê melek? Spas. Feqîre dayîmen de'w dikirin digot ka ber zarok jî xwe bidine xuya kirin. Zarokêm ê YouTubeê yanî ê YouTubeê jî ez wa jî wek zarokê xwe hesab dikim. Wî jî digot em ne misaîd in, em nizanim çi ne. Karê wa hebû wisa. Wî cewayî niha tu derketî ew jî. Spas Fîdan. Ha. Gelekî spas Fîdan. Sax be qîza. Ê rast e. Erê. Erê. Ji xwe hemî ber weke Xwedê be yanî ez qurbana Xwedê me lê melûm e yanî em nizanin em bê çi. Ema hemî me jî me jî hemû tişt li hêviya wî hiştiye ama wisa jî ji mecbûrî yanî. Çi kir? Tiştek. Te destê xwe êşand. Nermîna me bi dengê torba tê. Nermên ew ê dendik û ew derxistin. Tiştek ji xwe bê rast e. Tiştek bê Xweda ji xwe nabê. Ê me jî hemû tişt li hêviyayê hiştiye. Em jî dibêjin em dibê ya Rebî tu heqa bi heq bikî. Yanî kîjan însan ser heqiyê bê Xwedê Teala tu aliyê wa bigirê tu wêya bi heq kîjan bê tu wê bikî. Em wê dibêjin tim. Înşallah jî wisa bibe yanî. Hmm. Aynen. Xweskan ba hevbana. Erê walla. Erê walla qîzem walla gelekî spas. Lezzet Atölyesi gelekî spas dikim. Xwîşka min ji bo te jî çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez dibêjim kêlîka dî jî diketiye de min got nizam belkî te dengê min nekiribe îşallah hûn tev de baş bin. Melî ava. Sax be spas dikim. A te çawa diçê? Dîno rêz û silav. Te û malbata te dixwazim. Gotin ez dikim silav Almanya Hannover. Gelekî spas. Dîno ser serê min ser çavê min. Malî ava. Silavê me ji vir heta Almanya. Silav û rêzê me ji we re. Gelekî spas. Ji we û malbata we re jî. Teva re. Zarok jî hebin ez têm çavê zarok e. Xwedê emrê we dirêj ke înşallah. Malî ava. Sebran bê çayê nayê bi Xwedê ez çayê divexwim nizanim belkî nexweşik jî bê. Civat jî bê çayê çê nabê. Çaya bi dendika. Ne wala ez dendika naxwim lê. Erê. E wala qîzam erê wala. Hûn jî dilê min in gelekî spas. Sax be spas Lezzet Atölyesi. Gelekî spas dikim ji bo we jî malî ava. Ê wala malî gelekî spas. Gulşîn tu bi xêr hatî bernamê. Çawa yî îşallah tu baş bî. Serkeftinê ji we re jî dixwazim. Başarılar diliyorum. Ê wala spas. Teşekkür ederiz. Sax be. Kurmancî fêm dike. Anne wa Tirkî gotin. Erê erê rast e. Jîlan Salo walla tu gelek tiştê xwe ji mir dişiyênê. Mela te ava tu gelekî sax bê spas dikim. Ez kêfxweş dibim walla ez kêfxweş dibim gelekî spas. Teşekkür ederim. Gelekî spas dikim. Malî ava. Rehmel dê bavê Xwedê ji we razî bê. Nasılsınız, iyi misiniz demiş anne. Valla em baş in gelekî spas. Malî ava iyim canım sağ ol teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Başarılar diliyorum kanalın için. Siz nasılsınız? Tu dilê me yî dayika me yî qurbana te. Gelekî spas. Sax be Xwedê emrê we dirêj ke Rabbî. Annem merak kir o çend sal ya. Jê bipirse. Jîlan sala. Tu ji wir li wir jêr bêjî. Tu dixwaze di emrê te de bê. Na min merak kir. Ne ciwan xuya dike ez bêjim nizanim. Qîza min dibe yadê çend salî min got ez nizanim em pir pev re neaxiftine yanî. Ben çıkayım geleceğim. Baş e. Bekleriz. Baş e em ê li benda te bin. Kengî hatî ser çava. Oxir bê ji te re niha. Xwezî tu li Almanya ba. Ji bo min anî te kiriba. Welat. Erê wella. A wella ma ka. Bi dest me nakeve Almanya em çawa bikin me dixwest ku em werin wa dira bibînin ema bi dest me nakeve. Ez ji xwarinê natirsim. Ez qet ji xwarinê natirsim. Hinkî berê meselen beriya niha bi çend sala ez ê bêjim beriya niha 20 sala we wexta hîn hingî em baş ciwan bûn zarokê em hingî biçûçik bûn. Em ê hinkî axivin ser wî zemanê. Behsa? Na na hiç behs nekem. Na na Bêrîtan ditirsihê walla. Bêrîtan tu çima çûyî? Were civata me. Ew jî wê sibe herê. Wê sibe herê lê ji xwe îro ji bo wê me piçkî heziriya wê ew dikir hinkî li me bû dereng. Min mesela xwe tima negot zemanekî di beriya niha bi 20 sala we berê tirsa min ti carî ji xwarinê tune bûn. Wî zemanê jî zarokên biçûçik bûn. Gelekî spas dikim. Malî ava. Ji bo we dilê we, ji bo gulê we, ji bo hemû tiştî. Mêhvanê me jî wî çaxî pir bûn. Dihatin hem ê malbatê, hem ê xwediyê me, hem ê yanî çûn û hatin berê pir bû. Yanî ku me xwarin jî berê çêdikir, xwarina berê jî beroşê mezin me tim dagirtin wî çaxî Gelekî spas. Me beroşê mezin xwarin çê dikirin wî çaxî me xwarinek û dido û ew jî çê nedikirin. Piştî ku em sax be jiyan ji bo dilê te jî sax be gelekî spas. Çi? Piştî ku wisa ew zeman çû derbas bû niha em di va beroşê piçûçik wa de xwarina em çêdikin. Ez hinkî dûr de piçkî ez ez neelimîm zû bi zû. Ji ber ku xwarinê gelek bûn em berê bêhtir elimî bûn destê me ketibû ser wa xwarinê gelek de wa beroşê mezin de wa xwarinê zehf de. Piştî ku nifûs hinkî kêm bû jev bela bûn ê xwendinê çûne xwendinê ê îş çûne îş. Em man hindik ew çûn û hatin jî wek berê nema. Hinekî zehmetiya me dûr de ez ne elimî bûm xwarina hindik ez çê bikim piçkî ew bi min zehmet bû. Em niha elimî ne yanî niha zarok jî hemî herekî çûne deverekî. Nifûs hindik bûye. Çûn û hatin nemaye, mihvan nemane. Ew piçikî ji me re zor tê. Ama dîsa jî em elimîn. Wekî din tirsa min qet ji xwarinê tune ye. Hinkî ji ber va nexweşiyê berê yanî nexweşî hinkî li me derketine ev ba û apantîz û şekir û tansiyon û tişt miştê wilo hinkî em piçikî em nema karin wek berê. Gelekî kar wextê min ser piya gelekî dimênin. Wekî din Ê ew jî em ne îşê xwaringeha we dikin ê li qunta we ê malê ne ez ji malê natirsim xwarina malê. Komşu olmadığım varsa erê buyurun gelin destek olur musunuz? Heval Gul Gulşîn ev bawer bike evên her bi min re hemî jî ti kes ne xwedî qenal in. Yanî qenalê kesekî ji we tune ne. Ew wextê ku bixwazin ême em sadece ji bo wisa axaftinê û ji bo sohbetê we em bi hev dûre dikin. Yanî wayî te dibînin ev hevala me yî Gulşîn jî ew jî bernama wê heye. Ku hûn bixwazin ew jî hûn bixwazin alîkariyê pê re bikin hûn bibin abone. Wayî hemî jî dengê min dikin bere bibine abonê te. Zaten wa ew kate li wir e. Ew jî canlî zindî yayînê jî dike gelek cara. Canlî yayînê dike. Qonyelî. Ya Qonyelî. Erê. Anne bir tane kendi göstermeyen abla vardı o mu? Heval Gulşîn carna ez li te dihsênim wextê bername te ez tevlî dibim ema zû de tevlî nebûme bi rastî hinkî wilo mêhvan û ew hebûn em bi xwe ve diman û zarok û çûn û hatin em zemanê me tune bû em bikevinê de. Ji min dipirsin dibê yadê me ew e ewa ku xwe nadê xuyakirin min got erê ew e. Heval Xweşanî bike zê bi me wî ye. Tu çi dinivîsî? Qîza min heneka dike dibe ku xweşanî min bike abla ez ê bim ez ê bim abonê wê. Wela heval Gulşîn belkî niha ê te abone te dîsa çê dibin. Ê min abone min pir çê nabin nizanim çima. Yanî piskirêk çi ye ez jî nizanim. Miletê me jî hinkî xwe sist dikin yanî wisa ji xwe re derda çê nakin, ji xwe re li însana nafikirin mesela nabe wela ev dayik vê bernamê halo dike ya de vir de ya de bi zimanê kurdî ye. Em bibin abone, em li bernamayê meyzênin, zemanê berê tênê bîra me, şanî dayikê xwe bikin, xwîşkê xwe bikin. Malbatê xwe bikin meselen. Yanî bi milyona însanê me hene ama ji xwe pirsgirêka me jî ji xwe di serî de ew em li hevdu xwedî naderkevin. Ne muhim e yanî em bername xwe çêdikin bibine ûye nebine ûye lê belê em dixwazin meselen. Tu bikê û nekê em dixwazin ku bibin. Endam, endam û yetî ye yanî û ya. Ê wextê ku nebin endam jî yanî em nikarin bi zorê tiştkî bikin. Spas dikim. Teşekkür ederim canım. Çiçeklerin için, güller için. Sağ ol, teşekkür ederim. Heval Beyan Aktaş îro xuya nake. Min bêriya wê kiriye, deng jê nayê. Înşallah ti pirsgirêkê wê tune bin. Wala gelek hevalê me nizanim yanî bi rastî jî ez hinkî ez bêriya we dikim. Ehlen Çetîn, tu bi xêr hatî kekê. Wala em baş in gelekî spas. Tu baş bî? Em baş in gelekî spas. Bavê Selo can Xwedê zaroka bihêle îşallah. Spas dikim. Bername te çawa diçê? Bername te baş diçê baş diçê Çetîn. Sax be kekê. Erê. Ama tu ji xwe teebê ne bi rast. Yani zemanekî ji xwe te gelekî wa civînê te civatê te heta sibihî got tu dimayî te xwe gelekî diteeband. Yani te gelek emek û ked dida. Hangisi? Çi bû? Yemekte çekti. Hı? Ne anne? Hı. Hı. Hı hı. Min ha wextê şiyandina wê mala telefon dimre. Wî min zanîbû. Dimre ya. Özledim telefon. Evet. Şimdi Yani benim anne vakti bu yani والله عرفت شنو؟ Video herhalde nizam. Hmm. E والله belki. Hmm. Evet. Heval Xwedê gelek hevalê me bi qîmet e nizanim deng ji wan nayê nizanim îşallah bi silametî bin êm ez ji bo wê yekê yanî ez bim îşallah ew baş bin û ez bêriya wan jî dikim bi rastî lê wextê ku dengê wan nayê ez hinkî di Ez bim ecêbe Xwedê nekî çi bûye. Ama bernama derdi jine. Hmm. Anlamadım. Erê. Oo wa jî nas diyar e. Wala keçem qed heb çûçik ji mir deyne lê. Kîfem ji çawa mezin re nayê. Wê keça te siba çi takipçiyê xwe rê Na ma ne wayî ez bijme te ez bim wir tu jî were ba min rûne. Cayê zaten nayê cemê la rûnekê. Heval Jîlan Jîlan e ne wilo? Ne Jîlan. Kaç saat? Bitti. Jîlan. Dul xwarina. Ha. Bas nas. Dinêrî. Erê, tu dibêjê me heval Jîlan. Ez tu dibêjê me tu dibê me tu liya Besnas Kuça. Belê ez lê dinêrim. E, ez lê dinêrim wela. Maşallah êwa ew zehf serkeftî ne ama hem hevala jin besna jê hatiye yanî Xwedê emrê wê dirêj ke Xwedê Teala miradê zarokê wê îşallah pê bike û hem Hem her du lawikê wê maşallah Xwedê emrê we dirêj bike wisa gelekî sivik, jêhatî, kar newilo baş dikin. Bername wê bêhtir jî bi zarokê wê xurt bûye wek digot. Weke ku der û dorê wê jî pir in. Ê wela gelekî spas Elîfe tê bîra te min gelekî spas dikim Elîfe Duman li da min wê rojê got qîze xwe min got ka meyzêne qenala wê derxe bixe ez bibime abone û qîza min got erê erê û wisa ma me me ji bîr kir. Tu were qenala min Heval Elîfe. Were qenala me ez ê qena ez fêm bikim yanî bi rastî piçkî ji min re zehmet tê ji bo hevaltiyê erê ez dibêjim. Erê. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez dibêjim tu bi kurdî zanê ji ber ku wextê ku ez dihatim qenalê te ji min re bi kurdî te erê. Gelekî spas dikim. Tu dibêjê me heva jî. Tu dibêjê me bixe navê xwe bike gula kurda. Wala ew jî çêdibê. Ez li qenala hevala Besna dimeyzênim keyfa min gelkî ji wan re tê maşallah malbateke wisa bê bê pirsgirêk in wisa serkeftî ye jî qenala we hem de pir serkeftî şevê dinê bername zindî vekiribûn. Bahar Hanim Demir êvar baş. Ê wela êvar baş gelkî spas tu bi xêr hatî sax bê. Xêr hatî bernamê tu gelekî spas Bahar. Heval Jîlen bes heval besine zarokê wê duh zindî vekiribûn qenal. Maşallah yanî di di nîv saetê de 500 însan tevlî zindî qenala wa bû. Min kêlîkî vekir min li wa meyzand min girt. Erê. Serkeftî ne. Ema ew çawa bêjim ew ji binî jî li şîrove naxwênin. Yanî yoruma wa nameyzênin, naxwênin. Wisa milet yanî ema ji ber ku yorumê wî wa jî bi rastî gelek in. Ji bo wilo jî ema dîsa jî ku bixwênin wê ji heq ê nederê yanî karin bixwênin. Erê. İnşallah hûn tev de baş bin Bahar. Songul ew ew jî xwarina çê dike. Kîjan Songul? Ha. Qîza min dibê ez ê siba herim. Dibê ez ê siba herim û tu bi zarokê xwe re tu diaxivê û te dev ji min qerhaye. Min got tu ji were di rix min de rûne, hem çaya xwe vexwe û em ê tev dir sohbeta xwe bin û sohbeta hevalê xwe yê zarokê xwe yê youtubê jî bin. Mêze nezikreşiya dike ew jî. Qîza min ya piçûçke jî. Çay tirşî de jî. Ez li vir li yoruma dimeyzênim. Fıstık yiyeyim mi? Kişan. Dur bir tane var burada mı? Tamam mısın? Na lo ez dibim tu dibêjê kê? Kime demiş selam bile almadı. Ew dibêjê hevala Gulşen ez dibêjim. Heneka li hevdû dikin. Heneka dikin. Demek mi? Nînekî. Êdî na. Tu çi dikir? Dilê hebû? Hebû. Mavşebeş. Walla kekê Çetîn ûn ciwan in, ême hinkî emrê me derbas bûye, gerçi ez emrê hevala Gulşen nizanim çiqas e, lê tu bikê û nekê yanî mîjiyê me û ciwana ne wek hevdû ye, em gelek tişta ji bîr dikin. Hevala Gulşîn baş can zindî divekê canlı yayînê baş divekê. Ama yanî ev medek ez neketimê de bi rastî mihvan û ew wilo çêdibin û çûn û hatin çêdibê ez zemanê xwe nabînim. Carna ez difikim ez kêlîkî dimeyzênim ama ez nagihim wisa silavê jî bidim. Erê bi Xwedê. Alma Almanya jî ez bêm berfa we jî pir e heval Gulşen. Erê hevalê Çetîn ez dibînim ku tu jî divekê dereng tu piçikî divekê ez wî çaxî jî dîsa ne misaîd im. Ez carna kêlîkî divekim û ez digirim ez silavê jî nadim. Hmm. Ka hêde hevala Jîlan tiştek got. Ka mezêne. Gotiye wa min navê wê bota anî min fêm nekir. Erê. Ez ê noka bota binivîsînim. Ha. Got ez ê ji bo te nivîsînim carekê. Heval Jîlan ez dibînim nizanim wek heval Çetîn gotî qenala te karekî tu dikê nakê ez ez bêjim Walla heval Jîlan ez dibînim gelek yorumê wê di gelek qenala de ez dibînim. Ew jî weke min xwe tê şênê ema Wextê ku tu dimeyzênê li hemberî te jî hinkî hereket nebê. Heval Jîlan ku tu dengê min bike nizanim te tiştin karin dikirin te nedikirin ew pir nayê bîra me ema min meyzand yanî ez dibêjim di weqê ez jî bûme endam nizanim. Xweş nayê bîra min di serî de min lê nêrî. Ez dibêjim ez jî bûme endamê te. Ha. Kaka çend bidem. Ez pir nabînim firê. Tu çi dike kêlî kêlî nemeyse. Tişna dibêjin ez fam diçi ez nabînim. Hım. Ê baş e. Hım. Ê îşallah de kengî te çêkir? Ê baş e baş. Ê baş e qîz em kengî te çêkirin hazir in em jî wek te. Ama ez bersiva te gele yanî li gelek ciha soran ma silav şevbaş şevbaş yadê sax bê û xêr hatin. Wellin ê min beriya niha bi rastî me Beriya niha min yanî ji ber ku telefona min tune bû xebera min ji youtubê û tiştekî ne youtuba ne yanî ji dinyayê tune bû. Min xeyrî televîzyonê pê de min tiştek guhdar nedikir. Ama vay ev bû du sal piştî ku min dest bi bernameyê kir ji xwe hingî min telefon ji xwe re stand. Ha. Ew ya kîjan e? Son Gula. Ev navê wê jinka Kurd. Ez Jîlan Jîlan vê got dikaribe wê di Yorumekî bike di xwarinekî ji wayê min de û wê ji min re binivîse. Wallah ez niha ez ew nakim an divê zarok niha binivîsin ya jî ez ez halo fêm nakim. Ji min re eynî vî navî vî navî got niha vê sayfa got qenala got niha nivîsiye. Wê ji min re binivîse di yorumekî de. Yorumekî di qenala min di qenala min de yorumê de binivîse ji min re ez ê wî çaxî meyzên min ez ê bibim abonê wê. Ez halo niha di serê xwe de wisa nagirim. Pir dûvdirêj e? A, tamam. Baş e. A binivîse. Me Çetîn te çi pirsiye me cewab me bersiva te me cewaba te nedaya. Valla nizanim dibe kimse neden cevap vermiyor annem babam. Ka heydê niha bipirse bê ka te çi dipirsê ez ê dime te. Ez ê bersivê dime te. Nizam min nedîtiye bersiva te Çetîn te Soran xêr hatî he. Te gotiye Soran xêr hatî başka min tiştkî dî? He misafirler. Ew ew Soran ew jî qîza min e. Ew lawkê wê ser navê lawkê wê vekiriye. Ew qîza min e nûka tevlî bûye. Qey dersê zarokê wê hebû. Ha. Instagrama min jî Gulhat Demir Gulhat Demir Ha ber ber binivîsê Instagrama min jî ber nivîsê û eynî xwarinên dayika min her du navin wayê ber keçik ji te re binivîs ber niha binivîsê tê bînê Ê wela gelekî spas ji bo gulê te. Erê ber binivîsê. Instagrama min jî şîfra min nîne şîfra nîne vekiriye Instagrama min. Ne şifre ne gizlilik. Gizlilik gizlilik erê şifre ye yani şifre nîne gizlilik me doxtê tu gizlî digire tu şifrê dixiyê de. Yani tu ne weke tu mifte dikê. Gizlilik yani veşartiye ne veşartiye ya min vekiriye ji her kesî re. Yazdım. Way nivîsî Jîlen. Ay pardon yanlış yazdım. Çima? Gulhat Demir evet sam. Ta herfî talyay. Ew xelet nivîsî wê ya dî nivîsê. Ew xelet nivîsiye. Gulhan Erê wê niha yeke dî nivîsê. Gulhan navê min di nifûsê de di kîmlikê de wilo ye ama Gulhat e ta herfî ye. Na na ne ew a Jîlan. Bay wê niha yeke dî nivîsê ji te re. Ha ev rast e. Gulhat Demir. Got ketê de tê eynî bi wî navê xwe keviyê de. Yani ji bo na got ez jî zanibim. Belê heval no yanî ka em biaxivin ji xwe re biştexilin tişt nego hebin. Aniha bi rastî vê bername jî ez nego yanî ji bo nego yanî ya ûgê me çê bibin ya de ji bo vê yan ji bo wê ma wayî zaten bernama ber çava ye. Ev hevalê me yê ku em niha alîkarî teşekkür ederim tamam. Ev hevalê me yê ku niha em Tam baş e. Ev hevalê me yê ku niha em endamê hevdû ne. Hevalê Çetîn. Em endamê hevdû ne, em xweşik li hevdû xwedî naderkevin. Yanî walla hevalne me hene bi rastî. Yanî tim çi tevêjnê de ji ber ku min pêl zîla wa kiriye wextê ku ez çi tevêjmê de agahî ji wa re jî diçê. Ya wa jî wextê ku ew çi çêdikin xwarinê ku çêdikin çi bê jî ew ji min re jî tê. Ez çawa dirajime telefona xwe ez dibînim. Çilo dirajime telefona xwe ez dibînim ez hemen yorumê xwe dinivîsim. Ama ji duh yoruma ez dinivîsim heya hevalê min du yorumekî dinivîsin. Yanî bi rastî em em hemî ji hev dûr e wisa. Ê min got ez nenivîsim jî ez nabînim ya di min neraştiyê de. Ne raştî telefona xwe min nedîtiye ne xwe ev ti kesî ez bê bersiv nahêlim. Ema ew xwe ew bi dikin yanî hûn xwe sersar dikin bi rastî. Em bi xwe jî li hevdu xwedî naderkevin xweşik. Yanî gerek ne wilo bê gerek em tim em bi xwe bi xwe destekê bidine hevdu em alîkariya hevdu bikin em wisa nabin. İnşallah. İnşallah. Metbexa rengîn wa hat. Êvar baş. Êvar baş ser çava. Êvar baş ser çava metbexa rengîn. Tu bi xêr hatî. Tu razî hebûyî tu rabûyî. Erê. Ya qizil teke bî. Erê Ştexaliya wê ya qizil tepiye ema li Amedê dirûne. Wextê ku tu diaxivî el vîdyo te dimeyzênim zaroyê min dibê yadê ev ştexaliya yok ya qizil tepiya ye ez bim erê wela wilo xuya dike. Ama êvar baş Hulya tu sax bî. Tu bi xêr hatî. Tu jî bi xêr hatî qenalê min çawa ne hûn rehet in îşallah. Dibê ev axaftina wê wekî ya qizil tepiyayê ez bêm keça mola ez dibêjim bi eslê xwe pêşî di serî de min got min got eyn bi eslê xwe qizil tepî ne ama li Amedê dirûnê weke got vêcî niha dibê me ya dê ewa qizil tepî ez dibêm erê. Dibe çûm yürüyüşe. Ya ha. Yasak nîne li wir. Walla. Halla. Walla li cem me qedexe heye qey li cem we tune ye. Ez jî têm ez jî têm rûyê we zû we maç dikim. Ê baş e qîzem. Jîlan. Tamam min fam kir. Wextê got te diketî ez ê zanibim got tu. Ez jî zê te guhdar kim. Kî? Ya Viyana, Subiyan. He, erê erê ananê. Qurbana nanê. Ez jî hij we dikim keçika min. Ez jî ji we hez dikim. Erê. Niha neçe îşê Jîlen niha neçe Instagramê me tê niha çê çê Instagramê. Na ne qurban walla ez jî hij we dikim keçika min. Sultan me kîloyê te zehf in tu çûye meşê. Anne ma meş bo kîloya te ne? Erê ê gogelkê kîlo. Na. Erê ji bo ji bo tenduristiyê jî spor meş gelkî baş e rast e. Xwedê em newêrin herin ger niha ku em jî derkevin gerek tiştek tune be lê ma niha qedexe ye wekî dî ne qedexe ye jî û cihê me Ez qehwê çêdikim ji xwe re. Efiyet bê efiyet bê ji we re. Qehwa Mêrdînê ye an? Cihê me her tim jî misaîde em karin derkevin yanî vekiriye em ser cadê bi xwe ne jî û êvara çûn û hatin zêde nîne ji xwe piştî niha dîsa qedexe ye. Em karin bi meşin jî ye lê belê em xwe ser sar dikin bi rastî. Meş jî dermanê hemû tiştî ye. Yanî meş gelkî qenc e. Lê belê em xwe wisa ser sar dikin yanî em guhê xwe nadine xwe wela. Çetin abî weke te ya. Heme tiştî dixe serê xwe. Bazıları ben görmedim. Bu da bana kalıcı bir depresyon. Depresyona girmiş anne. Niye? Birileri onu görmemiş. He. Yazmış bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Erê. Ey wallahi 75 me hindik in qurban. Na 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 ma qehwa Mêrdînê. He. Walla qehwa Mêrdînê xweş e em jî distênin lê belê ya me jî nemaye. Nida abla ya vir nexweş e ya. Ya min jî ya Mêrdînê xelas. Keçem Çetîn jî gote we got bi xêr hatin we dey nekir xwe piçkî aciz kir. Kekê Çetîn ew ew Soran Soran Alp Boğa ew ew ya qîza min e. Ew navê zarokê wê ye. Erê. Ew tevlî bûne. Sultan navê. Erê Sultan. Sultan ya ew ya Amedê ew jî. Hevalno ez tiştkî ji we re bêjim. Endamê we endamê we hemû ka ama Sultan jî Ez baş im qîzem tu sax bê Sultan rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Bize çay yok mu demiş. He na dibe çawayê. He Çetîn. Walla ma îşte ne ez serî de dibêjim ez bêm. Xwezî destê me gihabane carê me çak jî dabane hevdû me pev re vexwarbane. Walla em ji çayê re gelkî mer dibûn. Em ji hemû tiştî re jî mer dibûn. Ema destê me nagihê hevdû. Em çawa bikin? Ji xwarinê re, ji çayê re, ji mêhvandariyê re, ji hemû tiştî re em mer dibûn ema. Melek şeklê we eydî heye. Destê me nagihê hevdû. Erê walla. Nema nema. Walla xwezî erê çiqa xweş bû ax. Min got ez ê tiştekî bêjim ama ez fikirîm min got way êra Siltan jî kurdî bi kurdî ye bernama wê. Abo abone me ez bi kurdî bêjim belkî hûn fehm nekin endam. Endamê min pir çênabin. Yorumê min pir nînin. Ez jî ji xwe re dibêjim ez bêm ecebe ji ber ku ez bi kurdî çê dikim ji bona wê yekê ye yanî nizanim. Dîsa êwe baş pêş dikevin ama ê min tune ne nizanim çima. Ê anê gelek ê ku fêm nakin naxwazin werin. Ama ya bername Sultan jî bi kurdî ye ew jî bi kurdî çê dike. Keçam got çayê germ bê vê ji mir dagir. Çi bû? Ne tiştek. Dibêje min? Dibêje min? Dibêje min. Çima? İnsan hava xwe xwe insan. Salata cemre Merhaba Çetin kardeş destek ha. Buradaki arkadaşlar sizden rica ediyorum. Bana ve Çetin kardeşime destek olun. Biz de size destek veririz. Heval Gulşî Heval Gulşî tu çima me jî naxê nav de tu xwe û Çetîn tenê dibêjî. Ma kesek diqene ew ka min de zêde nîne kî zindî. Nihde hebin ew jî qenalê we bi xwe nînin ez bêjim hinek ji wa yanî ji xwe ve bûne eyn endamê we nizanim. Çimkî care va carê dî wextê ku em pev re diştexilîn me me ji hemû ka re got me got. Ya Rabbi ya Îlahî. Ha. Walla nizanim ê me çima nadine me jî. Çima ew qenalê mezin ew qenal çima piştgiriyê nadin me jî. Nermîn em behsa çi bikin? He, behsa eydên berê. He. Behsa eydên berê erê. Belê Çetîn walla. Xwedê hûn jî hatîne hûn herdu. Walla heval Sultan ew qenalê ku tu dibêjî ew qenalê ku tu dibêjî. Ew qenalê ku tu dibêjî ev salek bêhtir heye ez bûme abonê we. Min gelek şîrove jî ji wan re kirin ez zanim jî tu dibêjî kîjan ê. Ez serkeftinê jî ji wan re dixwazim. We dixwazim jî yanî gelkî jî pêş bikevin û hîn berî ez we nas jî bikim ez neşaş bim ez ez bûm abonê we. Min çend care şîrove kirin bersiva şîrovê min jî nedan min dev ji wan qeriha. Ez niha li wan dimeyzênim jî ama ez şîrova nakim. Yanî ew însanê ku wisa hineka bibîne hineka nebîne keyfa min ji wan însanê wilo re nayê. Ez ez çawa bêjim ez gelkî însaneke fedakar im. Heta tu bê bes ez fedakar im. Û ez ji miletê xwe re jî ez çi bibînim jî ez naberdim, ez dinêrim, ez alîkariyê jî didime wan. Lê belê wextê ku tu çiqas kedê bidê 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 tu li hemberî xwe tu wa keda wa jî nebînê ji aliyê xwe ve û tu dibînê yanî. Û tu ji hin kare bike tu ji hin kare neke ne ne li yanî însan aciz bê heta derecekî jê û pê de mere ne me dixwazî. Ez niha serkeftinê ji wan re dixwazim ez li wan jî dinêrim lê belê ez Ez li wan jî dinêrim ama ez şîrove neme dikim qet'iyen jî. Piştî hûn bersivê nadin ev deh cara min şîrove kirin. Me mezyan bersiveke min nehate dayîn min got wextê ku hûn min nabînin ez jî we nabînim. Ama ez dîsa jî li wan dinêrim yanî. Wela derdê me derdê me hevalno bi rastî yanî ez wisa em ji xwe re diaxivin niha em dibêjin yanî wextê ew kesê ku bi qîmetê xwe û zimanê xwe û miletê xwe însanê xwe nizanibê yanî tu nikarê wan bi zorê Bikişênê xwe ya de tu wa bi zorê xwe bi wa şîrîn bikê tu wextê ku ê ku însan bê û fam bikê ji xwe wextê ku tu ez niha di hinka ez gelekê ku ez alîkariyê niha bi wa re dikim wela ez deh yo bers deh cara bersiva wa didim heya ew carekî têne qenala me. Ama dîsa jî ez dîsa jî didim. Ama gerek ne wilo bê yanî. Gerekî ne wilo bê. Ê min jî xaya min bi rastî kî were kî newê jî. Tabii ki mere dixwaze ku dixwaze ku werin. Ama ê ku ber kes nebe wela me ji bîr kir yan em nabînin ya ew ne rast e. Ez ji ber ku wextê tu xwedî xwe bê tê pêl zîlê bike wê agahî ji te re ê ne hewceyî dûvdirêjkirinê ye. Tu çi bikê hemen vay niha ê ve hemîka ê Çetîn ji min re tê, ê hevala Gulşîn ji min re tê, ê ew yeke yeke me ya dî jî heye Lezzet Atolyesî tê ew El Mukemmel Yemekler ez abonê ve hemûka me jî. Ev hemî jî niha got kî ji we çi dikê hineke me ê ker boranin ew jî qenala wa jî hinkî xurt bûye. Ew jî yanî evê got niha ez abonê wa me hemî jî ji min pêl zîlê kiriye zaten. Çi dikin ji min re agahî tê. Yanî ez derewa bêjim bêna wela min nedîtiye yan min halo nekiriye derewa. Ê min xaya min. Xaya min bi zimanê xwe ez xwarina xwe çêbikim. Û tiştê ku ez karibim, yanî heya ez karim. Erê, rast e. Heya ez karim. Ez dev ji vê bernama xwe naqerim heya ez karim yanî ez û xurt bibim ez û xurt nebim el hêviya pera me ji youtubê ji min re pere werin ya vir de ya wir de ew tişt nîne ez vê emekî hemîkî ne ji bo wê wê keda yanî ku ji youtubê pere ji min re werin ez qet nabim ama ez dixwazim yanî kedeke ke me jî ji bona vî zimanê me û vê xwarina me yê ku bi kurdî em çêdikin vê xwarinê û ev xwarinê me ku bimînin di rojevê de ji bo va zarokê me yê ku nû werin ji bona urf û adetê me û gelenekê me hemî ne û ne winda kirin ji bo wê yekê û ji bo zemanê Bav û kalê xwe bê çi xwarin çê dikirin, çi bi kar tanîn, çi çawa çê dikirin, çi te'b pê re didîtin, çi xwarin çê dikirin. Em behsa wa xwarina bikin. Ê min xaya min ev e. Yanî na me zaten ez zanim ez ji youtubê tu pira naxwim. Ku ji bo wê bane ev du sal e ez Vê emekî didim yanî ji bona wê yekê bene bi xwedê min nedikir ku ji bo perê youtubê bene. Ê min xaya min ne ew e ez rastî dibêjim. Ji ber ku bi zimanê dayîkê ye û ez dixwazim ku her heta ku ez karim tiştê me yê berê em ê bêjin wek ew Birinczer ewa ku em me got esîr. Hem hem miletê me dibê esîr hem dibê birinczer. Û gelek tiştê weke gelek tiştê weke wê ev xwarinê bev û kalê me ne ê berê ne ê zemanê me yî berê ne ev hîn zemanê kalkê me wa de ne. Çê dikirin û û ji ber ku edî sê sala li gund dimam hek ez we herdî sê sala li wir nemabane belkî min ew xwarin jî nedîtibana. Edî sê sala li wir mam ew xwarinê ku li welatê me çê dibin hemû min naskirin min dîtin. Rast e dayika min çê dikirin niha ev xwarinê qenala min hemî ê dayika min in lê belê gelek tişt wek wa jî ew Ez ji wir li wir ez elimîm. Ew digotinê de birinc dest, birinc zer. Wekî dî meselen li aliyê me yê Mêrdînê dibê zerda. Ew jî bi birincê eynî. Spas. Ê wela bi rastî hevalno ev ev xwarina ev xwarinê youtubê yanî em wilqasî Her kes bawer bike, her kes zane xwarina çê bike bi çi şikilî bê. Ama her însanekî jî bi rengekî xwarinê xwe çê dike. Lê belê yanî wextê ku mere li wa xwarina meyzênê mere dielimênê yanî ji hevalê xwe jî fêrî gelek tişta mere dibe. Ama ez vê dixwazim ême ez dixwazim zemanê berê gelekî Xwarinê zemanê berê ti carî newne winda kirin. Ez wê tim dixwazim. Wê rojê duh pêlekî hevalekî nû ka qenala min meyzandiya. Ê wela ser çave hatî ji Jîlan tu sax bê. Godayê tu zanê filan xwarinê çê bike. Keşke keşke çi? Keşkerûn. A keşkerûn. Got dayê tu zanê çêkê? Min got wela keşkerûn niha li cem me çê dibe ema bi rengekî dî em çê dikin. Xwedê Siltan nizanim yanî saetê me Saetê min çiqas çêbûne ez dibê belkî nêzîka gişt sê hezara çêbûbê yanî ez dibêjim. Saetê min nêzîkî 3000 heye yanî. Aciz bûm. Were vê dê rûne civata me? Çima? Wa. Were vê dê rûne ba Heta xelas be. Na na ka belkî şarza min nemaye jî. Em ez şarzê bixime de ez ê çilo kim ka me zê gelek maye. Allah 38. Ez ê çilo xime de? Ez karim bixime de? Ka û şîşê bên dîsem bixine de belkî diqutine bêlê. Neyse. Ez nabînim la. Ya de ka ka vîdeoyekî. Ka berî tane xwe bide. Sadaya bavê min. Şarza te heye? Şarz hinek heye ama belkî xelas bibe nizanim. Jîlen wala ka bere telefon werê min xweşik fam nekir te çi got. Heya bavê xwe bêne şimra. Ma ka şarzêz biximê de ez ê çawa vê bi destê xwe bigirim? Vê daha. Ma ka ez ê çilo bi destê xwe bigirim? Te çiqas hevala Sultan? Me xelas bibin em ê çikin yanî. Na lê wê neyne bîra min tu jî. Ew ji bîra me çûbû ka hevalê Hisên ne tê de ye îşev. Çênabê wano. Em cezê çikim. Walla ez nikarim wilo bigirim. Hal vir tiştekî bêne bahê de. Hal vir bisekine me Heval em şarzê em ditirsin. Ez tişî dikim jî ama em gelkî dixilin. Kêlîke dî çênabe. Yani yani saet temam bê me çikin balayê boş. Kavê bigire. Eyvallah. Şev wê kevê tiştekî deyne ser. Eyvallah şev baş tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Ser çave hatî. Tu bi xêr hatî. Ka here li ber biştexile pişt re bêne. Ez telefona tênim ji bo ku şîrove ez bixwênim ez xweşik li cem xwe vê nabînim ev jî min kire şarzê de. Ew jî telefon jê re hat ya hevalê min e bir. Ev hevalê Hisên te lê dihsand te çi kir? Xwedê ez bi qey te min dihsand û te dey nedikir vî qasî. Me bi xêra wilo dengê te kir. Ya Rabbî ya Îlahî. Nermîn niha got ku ku dayê tu soza xwe ji soza xwe tu nevegerê. Ku dayê tu soza xwe nevegerê. Min got wala bisekine hevalê Hisên ne tê de ya deyneke tu jî deynek. Ya Rabbî ya Îlahî. Wala ez wê sozê nikarim bidim ya. A Sultan Mêzî Sultan te ji bîr kiribû te jî te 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 anî bîra wa. Ma ew fehm nekir. Tele Kekê Hisên tiştek got ma ew fehm nekir. Tu jî namêzê min? Çima? Îşê me yanî. Hı? Kekê Hisên tiştek got em fehm nekir nizanim çi got. Ez Kurdistanî me kekê kekê min. Ha. Bêje kekê Çetîn. Va ji vê derê hên ez xwe şaş dikim ez dirajimê dest dixwim. Keke Husên çawa yî tu li ku derê bûyî? Çawa yî tu rehet î? Yê hevalno tiştekî dî min got ez ê bêjim. Piştî ku em bernameyê digirin. Carê şîrovê xwe jî bikin ez dixwazim ûn ûn wê gêlîkê meselen wê sahnê ew ew der dimênê bê şîrove. Ez dixwazim carê hûn şîrovê xwe jî bikin. Ve îşallah mala Xwedê ava. Xwedê bike hûn baş bin. Ê wela gelekî spas. Xwedê em em ji nexweşiya ditirsin. Tê çi ke? Belkî şazayê xilas bê. Na na gam neke ka go nege pisek ne bir lê lê mezên na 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 gelek şazayê. Pencû tiştek e. Em ji nexweşiya ditirsin wekî dî tiştek nîne. Îşallah ka nexweşiyê me ji xwe hene lê em ji vê nexweşiya pîs ba nexweşiyê ku niha derketine em ji wa enfeksiyonê wa em ditirsin. Ya Rabbi. Erê Sultan dike Nermîn dike rast e. Çetîn jî carna dike. Carna ji bîr dike carna dike. Yani ez dixwazim hûn hemû jî bikin carê ew şîrove jî tiştkî dilê mere bi mere naşewtê. Şîrove. Yorum. Bi kurdîn bi şîrove wekî dî yorum. Kurî ew nevekirîne çi serma tê ha. Ku bi pak lingîn ew dare. Dizanê vê heftiyê min got ez ê hinkî erê çim ya ziya kurdî tu dibê zehmet e yazmak biraz zor. Ya kurdî. Wallah hevalê Çetîn tu bi îngilîzca diştexilî tu bi japonca tu bi japonca diştexilî tu bi ferensî diştexilî tu bi erebî diştexilî ew qasê ku yoruma ji te re dikin hemî ê biyanî ne ê yabancî ne yanî. Tu bi hemî zimana zanê tu bi kurdî tenê nizanê binivîsê. Na tu wa jî dinivîsê tu xweşik dinivîsê yanî. Eyvallah tu sax bê. Xwedê tu zanê nizanim bawer bike piştî emrekî yanî me stranê xwe ji bîr kirin, me çîrok hemû ji bîr kirin, me nizanim yanî wisa em bi dinyayê ve man nizanim me tiştek me tiştek ji jiyana xwe jî fehm nekir û me ew tiştê xwe jî yê xweş jî me hemû winda kirin. Çîrokê me ê ê serpêhatiyê me bin yanî ê serpêhatiyê me ne ê ku tiştê hatibine serê me em wa ancî dikaribin bêjin. Wekî dî çîrokê me yê berê zehmet ez nizanim wa çîroka bêjim. Yanî çîrokê serpêhatî ne ê ku tiştê bi serê me hatin ancî em karibin wa ji xwe re em bêjin. Erê. Erê erê Çetîn. Hevalê Çetîn hemî ji hemû dera jê re şîrove ditên. Yanî yorum. Belkî ew şîrove şîrove jî gerek tu zanibî hevalê Çetîn. Tu maşallah tu cewabê hemû jî didê. Hê tu dawa çi dikê? Û di kurdî jî tu dibê wela zehmet ez binivîsim. Na tu bi kurdî jî dinivîsî. Dîsa tu baş dinivîsî. Keke Çetîn zarokê te Selocan tene ye yan başka hene îşallah başka hebin. Xwedê emrî dirêj ke îşallah. Xwedê bihêlê. Yek tenê heye. Xwedê emrî dirêj ke. Şîrîn e maşallah Xwedê wî bihêlê. Xwedê wî biparêzê îşallah. He yekê werê yê îşallah Xwedê saeteke sibik jî bidiyê de xanima te. Bi dê û bav wa mezin bike îşallah. Du mih. Ha hê zû e hê gelek maye. Du mih maye. Hê gelek nemaye. Bi Xwedê vê vî zemanê ha Îşallah. Ê bere bê ka ku Ez te ez te bixwazim zindî ecebe zindî can dive bê em em karin vekin zindî. Karşılıklı. A. Nizanim. Kekê Çetîn ez karim niha yekî bistên me canliyê zindî. Min digot qey yek çê dibê nizanim. Em ê hevalê Hisên stên canlî yayînê wê straneke me bêjê. Te di Hisênê newre hevalê Hisên. Got çê bibe min te stên canlî ha. Ene xwe kengî? Ê baş e. Ê baş e heftiya werê. Ha ê tamam baş e. Haziriya xwe bike ê min bi xwe îş yanî min gotibo zê hinkî provayê kim. Divê piçikî wilo ji xwe re ez stranê ku min ji bîr kirine ez bêjim, ez ji xwe re xwe bielimênim. Vêca ez mame bi qîzikê ve min haziriya wê ew kir ez hinkî zemanê min nema. Ez vê heftî hemûkî pê ve bûm. Paşa heftiya were got çê bibe min te kiş em ê te xwazin zindî. Erê. Ka got çê bibe? Yaw ê got zindî zindî tevlî me bibin hene hevalê me got tevlî me bibin ama Ya wallah Beyan Aktaş Tu bi xêr hatî şev baş Wala ji êvarî ve ez behsa te dikim ev dîsê cara ez dibêjim ku bi Xwedê nizanim îşev çi belawê ye hema îşallah ku bi silamet bê xem nake yanî tevlî me nebû jî xem nake ama. Hinkî min got ecêba çi piskirêka wê heye. İnşallah tiştek tune be. Erê, sebra me berî wê nayê, wayê îşev tevlî me nebû. Wa. Hmm. Xwedê şefa xêr bişînê înşallah. Tansiyon bû, çi bû, zerleme bû, çi bû? Înşallah tu baş bê niha. Wala min got min got meseleke wê heye niha bê ka vê cî çi ye ez nizanim ama înşallah xêr bê. Na ez nema dixwim çay bes me xwe kuşt. Bal Aktaş derbas bûyî bê înşallah. Înşallah ne tiştekî mezin bê. Xwedê şefa xêrê bişîne ji te re jî û ji ê nexweş hemû kar re jî. Înşallah. Erê wallah. İnşallah. Kahê Hevalê Husên Xaltîkê hefteya bê em ê bername çêkin ez bibim pêş pêşkevên moderator tu jî bibe hunermend. De na na Hevalê Husên min neke nav da. Oh. Ne got te çê kir tê bi tenê çêkî. Dike heta heftiya bê. Heta heftiya bê bi xêr. Walla Ê bira. Erê erê. Esanda em hinkî wisa nizanim em ê bê her hefteyê em ê ji xwe re tiştekî bikin em dimeyzênin vala derdikeve yanî em pêk nayênin. Ji xwe gerek me re hezir hezir bê ji gelek tiştê xwe re. Lê Ha, Em nev nibêjin ji bo ne ku Ji bo ne ku dilê xwe negirin hevalê Hisên. Navdeng. Ez dibêjim navê gerek. Em nebêjin ji bo ne ku dilê xwe negirin. Tu ji kîjanî hez dikî hevalê Hisên? Mere nexwaze bêjî filan kes ya de filan kes. Xwedî te neliqtan zan aha. Hewlo felakî. Cara dîm ê biçûçkaya xwe got. Nivîskar. Nivîskarên hat dibêje yan ê berê? Ez ji te re tiştekî bêjim hevalê Hisên. Bi rastî niha niha ez pir ji pirtûkên nivîskara wa ji binî jî heme bêjim ez min nexwendine. Ji ber ku ji roja roj de pirsgirêk hem bi çavê min re heye. Hem jî ji ber ku wisa zarokê min hûr bûn û pirsgirêkê me pir bûn, nexweşiyê me pir bûn, ez tim bi wa ve bûm, bi wa tişta ve bûm yanî ew ew derfeta min qet. Qet ew yanî derfet tune bû ku ez wisa bi pirtûka vebimênim, ez nivîskara ez pir guhdar bikim, ez ez kîjanî yanî meyzênim ez aşiqî kîjanî bûme ya da gotinê kîjanî. Nivîskarê me yî ê berê ê berê çikaya xwe de ji wextê tê bîra min ve rehmetiyê bavê min ê dayika min ev hemî ê ku eşqê wî bûn rehma Xwedê lê bê cegerxwîn bû. Cihê we cenet be îşallah. Ê hemiya jî ji xwe hemû jî niha ne sax in. Ji xwe yekemîn cegerxwîn bû. Yanî însan jî wek wî min bi rastî jêhatî ji xwe nedîtibûn. Wî pir ji xwe di wê wî zemanî de jî pir zehmetî kişand. Wî pir û pirtûkê wî jî neman. Yanî piştî weqa zehmetiya jî serpêhatiyê wî pir bûn. Yanî jiyaneke gelkî zehmet derbas kir. Tiştê ku hevala wî meselen çîrokê wî digotin, çi şikilî çêdikirin ew pirtûk, ew jî hemî winda bûn. Yanî gelek ji wa pirtûkê wî hemû winda bûn. Ê me ez pir Aşiqê wî bûm ama pir pirtûkê wî jî min nexwendine yanî ez niha derewekî bikim a ne rastî dibêjim ku ez bêjim wela min xwendine jî. Ev stranê rehmet Nemir Mihemed Şêxo jî hemî jî hemû jî gotinê Nemir Cegerxwîn in yanî. Ev stranê wî hemî jî ew in di stranê wî de hemî ew in kirine weke strana. Hum. Dayê. Hum. Min ne xapê de. Sêbîna rengîn bêje li bin dede me. Ay a Ciwan Haco. Sêbîna rengîn yan Ciwan Haco ye. Yanî ez vê zanim hevalê Hisên. E nego însaneke wisa yanî ji çûçikaya xwe de heta roja îro ez Li gorî xwe ew jî ne li gorî kesekî. Min serê xwe ti carê netewandiye. Ez însaneke gelkî fedakar bûm jî. Yanî ema wisa çêbû. Pir di ciwaniya xwe de pirsgirêkên pir çêbûn. Min ti yanî ew ji xwe nekir heya. Di wî wextê ku wisa min ê karîba ne gelek tişta bike, gelek serpêhatiyê mezin hatin yanî pêşiya min. Hinkî min xwe min xwe pêş nexist gelkî zêde zêde. Wek dilê xwe. Yanî wek dilê xwe min xwe pêş nexist. Û aliyê xwendinê ve jî ji berê de jî ev qelsbûnî bi çavê min re heye. Ez pir hîn ez ciwan jî bûm ev qelsbûnî bi çavê min re pir hebû. Min nikarîbû ez pir kitaba wa bixwînim, pirtûka wa bixwînim ya da kitabê mektebê bi xwe yanî min nikarîbû her wextê min dixwend min gelekî zehmetî didîtin. Û tu yanî textor jî nabe ew pirsgirêkê wisa mezin jî hene bi te re. Nizanim. Ama gozlika min a nêzîk a dûr her du jî kêmasiyê we hene yanî. Gelek tişt dilê min de hebûn ama çênebû. Çênebûn. Bawer nakim kesek jî giha bê mexseda xwe, miradê xwe. Ez ciwan hez û ez jî ji ciwan ji ciwan gelkî hez dikim. Ez ji xwe ciwan hez û ez Bawer bike nivîskarê me hemî jî hêja bû. Nivîskarê me hemî jî hêja bûn. Em bejna xwe ji bo hemî ka jî ditewênin û em dibêjin rehma Xwedê li wan bê. Ji xwe wê tim ked û emeka hemiyan jî heye. Bi me hemû kar e. Ciwan Haco ji xwe ez pir jî hez dikim. Ciwan Haco jî ji ber ku yanî belkî aniha tu ji ciwan bipirsî belkî ez hema bîrayî em ciwan pir tê bîra min. Yanî wisa wî çaxî rehma Xwedê li Mihemed Şêxo bê em li Tirbespiyê mezin bûn. Em nêzîkî mala bavê mala ciwan bûn. Qîza Şêx xwîşka ciwan ne ev çûçik a sera. Ez û ew tev di sinifkî de bûn. Me tev de dixwend mekteba. Xwîşka ciwan a dijî ya piçikî ji wê meztir. Em tim bi hevdû re bi lêstika dileyîstin. Yani min bi hevdû re mezin bûn. Wî çaxî berî ciwan herê Ewropa em hingî ciwan li Tirbespiyê bû. Rehma Xwedê li Heme Şêxo bê ji xwe min cara dî got ji we re ez bi ser dengê bi Heme Şêxo stim diraziham. Me gelkî jî hez dikir. Wî çaxî pirsgirêk danîbûne pêşiyê wisa her stranek derdixist jê re pirsgirêk derdixistin yan yanî kelem didanîn pêşiyê wisa wî jî gelek cara ew jî pişt re piştî me re bû piştî ku em ji wir hatin gelek cara girtin falan. Yanî di wî çaxî de Mihemed Şêxo jî nûka li tembûrê dixist, hîn nezewicî bû zarokê wî jî tune bûn. Mele Haco tê bîra me. Daweta kuramê ciwan Haco bû. Ya hem bûk qîza apê wî bû û lawik jî layê apê wî bû. Tê bîra min ez jî piçûçik bûm ciwan çend sala ji me meztir e yanî dîsê dixwe sê xwe hê wî neqeba min û wî de hene mesela. Ez jî hevala xwe ha wî bûm ya ku em tev di sinifkî de bûn, sefekî de bûn. Mihemed Şêxo tê bîra min hat wê dawetê wa lê dixist. Vêca ez jî ê min jî hingî kêfa min pir ji hingî ve ew tembûr ket tûlû hijê kirina tembûrê ket dilê min de. Ez hîn zarok bûm hîn diçûm sefeyekê di dû em nizanim tişt tûlû. Em dora Mihemed Şêxo ve diçûn û dihatin hê hinkî ciwan Hîn hingî ciwan girê xwe bi Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê bê dixweran diçû li tembûra wî dixist destê xwe lê dixist û henek pê re dikirin wisa em hemî jî wisa dorayê Mihemed Şêxo ve rehma Xwedê lê bê çûn û dihatin. Ez ji xwe piştî wê dawetê re bi sê çar sala pey re em hatine Tirkî wî çaxî Nayê bîra min zane em li wir bûn ciwan derket Ewropa wî çaxê. Hingî me Mihemed Şêxo dît tembûra tembûreke pir xweş lê dixist. Vêce tim min jî digot bavê xwe yanî min digot ya bû ez ê mekteba xwe xwênim. Ew wisa ji min xeyal bû û ez mezin bibim ez ê hem xwe elimênim tembûrê. û mekteba xwe berdewam bikim û ez ji binî jî mêra nakim. Yanî ev ji bavê xwe re tim digot. Bavê min zû digot bere qîza. Walla pir xweş e. Yanî ew bû wisa hisret. Ew bû hisret di dilê min de. Ew pir ma di dilê min de. Yanî min digot ebeden ez dixwazim ku wisa bikim. Wisa çênebû. Em hatin Tirkî û ez min dev ji mekteba xwe qeriha û ez hatim gelkî nemam meselen ez û layê apê me em bûn yanî em zewicîn pev re û mekteb hemû tiştê min çû hemû tiştê min çû bi avê de û xeyalê min û hemû tiştê min çû bi avê de. Wisa çênebû yanî heya niha jî ez dibêjim ez bê gona eyb be ne ez ê xwe elimînim wisa ma hisret bû ji min re. Gelkî dilê min tê de hebû. Min pir ji muzîkê hez dikir. Çênebû. Keseke negihaye armanca xwe. Ji xwe ev ev heye yanî. Şevbaş Heval Siltan tê herê? Oxir be ji te re. Sax be. Me ez ê bine me strênin ha. Em stranê bêjin tê jê mênê. Ez heneka dikim oxir be ji te re. Malî ava. Sax be. Ha. Çetîn dibêjî ez ê herim. Temam. Çetîn kekê Çetîn oxir be ji te re. Malî ava. Sax be spas dikim. Ez têm rûyê Selocan. Xwedê emrî dirêj ke silava li malbata xwe jî bike li hevala xwe. Erê, min fêm kir. Wisa hevalê Hisên yanî kesek ji xwe kesek negihaye mirada xwe. Yanî daxwaze ku di dilê me re de hebe me re negihiyê de jî ew jî pir zehmet e. Em hatin jî yanî hîn em ciwan bûn apê min felc bû dayika min lê dimeyzand. Ez jî dîsê zarokê min hebûn diya min jî felc bû felcê lê da. Hem apê min ma sukura bavê min da hem dayika min kesek tune bû li wan meyzênê. Ez tev li zaroka çûm ser mala wan min li wan meyzand. Heft sala, heşt sala yanî di seqet li erdê tev li zarokê min yanî pir me zehmetî kişand. Wisa me ti ew ji xwe nekir yanî tiştik bi dilê me çênebû dîsa jî şikir ji Xwedayê min re yanî derbas bû. Hunermendê me hemû jî bi qîmet in cem e. Tabî kî ez pir ji Ciwan Haco hez dikim. Bi rastî min gozê xwe rûşkî bigihên mê de jî nizanim ama zehmet ew jî weke ku tenduristiya wî jî ne pir baş e. Hinkî ew piskirêkê wî jî wekî ku hene. Dîsa jî ez ê binêrim yanî. Ez karibim xwe bigihênimê ama zehmet. Heval noke ku hûn hemû jî derketina em xelas bikin. Belkî karê we jî hebe, belkî siba ê guherê îş. Hevalê Hisên tu jî derketî. Tiştkî ku em bêjin em dixwazin em xelas bikin. Heval Beyan Aktaş îşallah tu baş î. Me zû de zindî vekiribû. Em dibêjin em bes bikin. Belkî karê we jî hebe û jî nexweş bin ya de jî. Ê rast e. Erê. Mala Xwedê ava. Mala Xwedê ava înşallah. Xwedê bike tu baş bî. Hisên tu kengî kengî tu amade bî saeta xwe dikarê ji me re bêjî em heftiya werê jî li wê gorê em haziriyê bikin. Walla ez bi rastî dibêjim ku ez ji lawik bipirsim ku çê bibe ez pir nizanim. Ku em karibin zindî bistên ez ê te stênim. Ema gerek tu tembûra xwe jî bixê. Em jê min bi te re bêjin. Lê bixe em jê min bi te re bêjin xem nake. Em ê li binda te bin xwe ser yanî ser guhê xwe ve neavêje ha. Kîjan saetê tu misaît bê em ê wê saetê Em ê lê bixin. Yanî em ê bêjin em ê bê wê saetê em ê te dawetlî ew kê kin. Zindî bikin. Em ê kêfxweş bin walla. Erê. Erê walla wê pir xweş be. Siltan tu jî nika nizanî tiştkî. Dengê te ne xweş e. Xwedê hek tu rastiyê bixwazî dengê me Kurda dengê Kurda hemîka xweş e. Ha saet niha. Hevalê Hisên tu deng dikê war bê saet niha. Saet niha tê em tamam bila neh bê. Lê baş e. Hevalê Hisên nekene bi rastî em dibêjin. Îşallah tu li me nekê xewn. Bi rastî bê. Ay ay. Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çirmsîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Ay felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çirmisîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Agirê ser û vemêrî çav li nêrê miletin. Ew bihara tê guhê min ez hêvîdar im xweş bibî. Ey felek bo te dinalêm bo çi nêrgiz çirmisîn. Ew çima bextê me ro ya em bê dost û bê kes in. Ê wallah. Ez wilqas zanim gelekî spas ji bo we hemû ka ji bo gulê we. Cerkê min ji xwe re digewrek Çavê wê reşî belek. Xwe birde nav dilê min, min jî hez kirî gelek. Cerkê min ji xwe re digewrek. Çavê wê reşî belek Ew xwe berde nav dilê min Me jê hez kirî gelek Ey gewrê, ey gewrê, ey gewrê, ey gewrê, ey gewrê gewra min. Nesîbê me tev nebû, ne bi destê min te bû. Xêr nexwazem dûrxistin, lê dilê min cem te bû. Ey gewrê, ey gewrê gewra min. Gelekî spas ji bo gulê we, ji bo dilê we, ji bo hemû tiştî. Ez gelekî spas dikim, bejna xwe ji bo we ditewînim. Gelekî spas. Em diçin zemanê berê ez pir ez bêhtir xemgîn dibim. Heval Nola yanî eğer bike kerem ke dikarê deh pirsa jî bikê. Nemir jiyan tu bi xêr hatî. Ê me kekêm tu çima halo mayî dereng? Silav û rêz ji bo te jî gelekî spas hevalê Nemir. Nemir jiyan tu sax bê. Çawa ne îşallah hûn rehet bin. Oo. Ê me wê saetê wextê xewê ye. Kekê nemir. E. Dayê pir dapîr pîrkan erê min fehm kir. Derman jî nexweş derman nexweşiyan re çêdikirin. Ha, belê. Me ji nexweş ji nexweşiyan re çêdikirin. Erê, rast e Husên Gümüş. Tu jî wan dermanan zanê. Xwedê Belê Husên, ez qet wa dermanê dermana ez nizanim û wisa ew em jî li gorî hevalê xwe meselen carna hineka digot ev tişt derman e ev tişt derman e me ew wisa tanîn me li gorî wa çêdikirin. Me me dixwarin wekî din ez pir ji wa tişta fehm nakim. Ez hêvî dikim hûn jî a em elhemdulillah em baş in hevalê Nemir gelekî spas dikim. Weke çi hevalê Hisên meselen wekî yanî ji bo kîjan nexweşî ye? Ez ê bêjim tê bîra min çi tê bîra min? Tê bîra min birê min piçûçik bû tim çavê wî kul dibûn. Em zarokê dayik û bavê xwe em sisê bûn. Qîz ez qîz ez tenê bûm di birêm bûn her du ji min biçûçiktir bûn. Tim çavê wî havîna kul dibûn yanî wek îltîhabê. Te dî niha em dibê îltîhab. Ama hinkî hingî dayika min tê bîra min dibir textor jî wî çaxî melhemekek hebûn. Ew melheme didan sadece ew melheme digot ew jî ji bo ku çav bi hevdû ve negirê. Yanî ji bo ku sibehata dî wextê ku dirabû. Ew çav bi hevdû ve digirt. Wisa ew mijgûl hemû bi wê kenîştê ve dirabûn. Erê. Tê bîra me ew pîrekê me ê kurda hebûn, pîrekê hinkî mezin bûn, bi emir bûn, cîrana me bû, nêzîkî mala me bû. Pir tê bîra min dayika min tim ew birê min wextê ku havîna ê wek enfeksiyon dihate standin, demek wisa bû yanî. Dayika min jî pir însaneke wisa paqij bû, ew bû nizanim ew yanî Bi kê re çêbûbane gerek ez bê bi zarokê dayika min re çênebûbana. Ji bo wê kêliyên baş bûn xelkê ew na na ew ji bo wê nexweşiya ku ez dibêjim Hevalê keçan va piçikî gote ji min. Ji bona wê nexweşiya ku ez dibêjim ew kulbûna çav yanî çav pir kul dibû. Heya çavê birê min tê bîra min piçûçik bû wisa ji bal nedibû dorimî. Yanî heya havîn xelas dibûn hemen bêje ew çavê wî lawikî wilo bû. Ew pîrek Sîr, dendikek sîr diqeşart hevalê Hisên û ew sîr xwê lê dikir û pişta Ji bona rast e û li pişta wî çavî ew çavê birê min diquliband, ewsa liv diquliband û ew sîr pê difirkand, difirkand, difirkand. Sîr, hanê sîr dibêjin dibê dermanê hemû tiştî ye. Ew sîr tê bîra min ku wisa dikirin çavê lawik rehet dibû. Heya çiqasî çend meha, heya careke dî wisa lê dihat, dîsa ku wilo dibû xeyrî wê pêve tune bû. Ma ew dibir. Dayika min ji dermana bi tayî ji bona jina çêdikir dişkest. Ew ew ji bona şikandinê we erê. Ew bûk bûk wextê ku di tê de dihatin eva ku ez dibêjim weke îltîhabê bû. Niha ku em diçin textora dibêjin dibê îltîhab e, enfeksiyon hatiye standin. Vê cî demek ew enfeksiyon bi wê sîrê bi rastî jî bi serê min dikeve yanî. Bi wê sîrê ew enfeksiyon dihate kuştin. Ji ber ku dermanê sîr, pîvaz bi rastî jî derman in. Ev tiştê wisa derman in yanî. Guh Guh wextê ku tarihan dîsê jî ew sîr sîr bi xwe wilo wisa nêzîkî guh dikirin. Ji bêhna wê sîrê ya de wextê tiştek dikete guh de. Wextê ku tiştek dikete guh de tê bîra min. Sîr diqeşartin ew jî wisa dixistine wir de. Ew tişta ku dikete wir de ji bo ku bi bêhna wê sîrê baz dida derdikete ji guh. Ew derdiketin. Wek hevalê Nemir gotî bûk di çava de dihat. Erê. Erê. Kem qaba çava wan erê. Dixeritandin. Ew rast e ew ew qilpaxa çava zaten ew qepaxa çav jî wextê ku çav tê şihin pişt pişt çav ew wilo wisa weke pirskê hûrik tê de çêdibin. Ew ji dermanê kurmancî tê bîra min wek hevalê Nemir gotî. Ew jî çav diqulibandin wisa ew sîr pê difirkandin. Wek niha dibêjin teraxum. Niha got tu diçê textora jî eynî wisa diqulibênin û dixeritênin. Ev tiştê wilo kurmancî ê pîreka meselen tiştna sîr erê sîr derman ne rast e. Sîr dermanê hemû tiştî ye. Meselen birîn ez bêjim wextê ku niha ev weke ku nêra wa çêdibûn di destê me re de pîvaza biraştî. Erê ez wê nexweşiyê zanim. Ew ew nexweşiya zerigê dûr ji ve dere ew jî pîrek hebûn ema her kes nikare yanî di destê hinka de çêdibe bi destê dibêjin dibe çilisim. Ew Pişta guhê wa wisa piçik xwîn jê tanî cilêt lê dixistin û digo heftîkekî zihûm nexwin tiştê bi heywana tiştê mast û Ka wer vê bixwînim. Xaltike nexweşiya zêrekî zanî. Erê ya na na ew ya zerikê. Ha ev. Ew jî zarok dibirin li ser çem an gola avê temaşê temaşê masiyan erê. Ew weke te gotî ew zarokê piçûçik wisa dikirin. Wekî dî ê mezin jî pişta guhê we cilêt dikirin. Piçek xwîn jê tanîn û digo heftîkekî goşt yanî tiştê bi heywana ê pez wa nexwin meselen rûn tiştê bi rûn wek penîr wek mast wek tiştê wilo wa nexwin û wek te gotî zarok jî dibirine serê pirê pirekî meselen digo li avê meyzênin masî wextê ku masî Di nav avê de bûn, wisa digot li wa masiya wa meyzênin dibê ew zerik bi wê diçê yanî wisa çilism ew jî di destê hinka de. Yanî ev tiştê wilo hebûn û bi rastî jî qenc bûn yanî rast 100% wek dermanê textora jî çêtir bûn. A. A walla heye baweriya min bi nezerê heye. Hene yanî hem kîtabiyê jî hem jî dibêjin dibê heye. A yanî bawer bikin gelek bi çava bi xwe dibînin eynî kêlîkê jî dibînin û tê serê wa yanî. Konur li cem me dayika min hevîr û şekir Tev de distira lê dikir. Erê. Serî e. Aynen wilo. Rast e. Hevîr û û rûn şi Şekir nayê bîra min ema hevîr û rûn çêdikirin. Hevîr û rûn. Ew baş bû. Ew êşa wê bawer bikin pê didanî û pîvaz dibiraştin di tenûrê de. Pîvaz jî di tenûrê de dibiraştin ew jî didanîne ser. Ev ji bo birîna yanî ji bo kwînêra wa ew jî didanîne ser û em dibê simt simt ew jî niha min çêkiriye di bernama min de çê di xwarinê de bernama min xwarinê de min ew simt çêkiriye şîşik hinek dibê şîşik hinek dibê simt hinek dibê hêde navekî dî jî navekî wê dî jî heye ew nayê bîra min. Ew jî çê dikirin, ew jî didanîne ser û kincek lê girê didan. Ev hemî ê ji bo kwînê rêwa bûn. Ew tişt jî yanî 100% rast bûn. Pê baş dibûn. Û ê nezer jî, nezer heye rast e. Ew kesîn yanî niha kîtabiyê jî dibêjin dibe yanî ev Miriyê di ziyareta de dibêjin dibê dibê ew zarok zarokê ku di ziyaretê de ev ê mirî dibê sê behrê wan jî dibê nezera dê û bava. Yani dibê ji bo zarokê jî nezera dê û bav ji ya xelkê jî ya başqa mileta jî bêhtir e. Û wekî din jî heye yanî. Rast e ew jî rast e. Yanî dirmenik kurdî bi rastî pir hene. Meselen ev pûng hebû li ber. Ji bona belalûka li destê xwe a. Erê ew jî rast e. A. Hevalê Nemir jî dibêje dibê wextê ew belalûk jî li desteyekî çêdibûn ew şaxeke darê şaxeke darê tuwa ew jî dibêjin dibê rêya ku meselen mere pê de neçê. Ew bi xwe ji bo me şahidê wê û yekê vê cî ji her kesî re nabê derman. Yanî niha qîza me ew belalûk li destê wê hene ev çend heba çêkiriye yan çênakin û yan jî nebû derman yanî. Ew belalûk neçûn ji destê wê. Erê. Ew pûng rast e. Ew belalûk bi xwe ê min di destê min de çend cara çêbûn. Wisa ji ber xwe yanî ji xwe wê carê çêbûn. Me ji yekê re got me got çê bike ew di wê mihelê de ji binî jî ez neçûm û dar dareke pela çiqilkî dara me di wê wisa lev bada lev bada lev bada tê lev badê û pê ve hêlê. Heya ew çiqil hişk bibê ew di wa destê te diçê. A min bi xwe wilo çû. Yanî ez dibêjim ew derman bû çimkî ez çûme textor min gelek tişt kirin neçû. Dema bi wî çiqilî wextê çêkirin piştî wê re bi mehekî wa mehek di do çûn ji destê min derketin û nema çêbû. Ema va qîza min ha ev çend ciha em dibêjin dibê xebero em çê dikin ji destê qîza min hîn neçûye. Yanî ev tiştê wilo rast in. Ew tiştê kurmancî gelek gelek tişt hene ema vê kêlîkê bi rastî nayne bîra min. Yanî ev tiştê ku min dît diya dayika min bi kar tanî. Dibêjin dibê pîvaz û sîr bi rastî jî antîbiyotîk e. Eynî wisa ye yanî antîbiyotîk e bi rastî. Ê welat gelekî spas. Hisên sax bê berxên xwe di emrê te dirêj kê. Bimêne di xweşiyê de. Ê wela. Wa ew jî te dibînin. He. Ya guhî pelê dara guhîjî. Aa. Pelê dara guhîjî wela. Baş e yanî guhîj. Ji bo ne kevirê gurçik e. Ya guhîjî. Wela bere di serê me de bê ew jî. Erê. Ê wela şev baş. Erê. Xaşlî sîra û pîvaze. Bişewitênê. Erê. A ji bona nezerê her ew herbel ew çi dibêjinê de herbel erê em dibêjinê de herbel û xwê dibêje. Pelê pîvaza û sîrê jî ji ber ku bêhnê derdixe ew jî çê dibe erê. Vê me re rojê carekî dêxê weke tawekî di tiştekî de. Tu gelekî sax bî Hisên, birxên Xwedê emrê te dirêj ke ez jî tême çavê te. Serkeftinê ji te re dixwazim, xewnê xweş îşallah tu bibînî, pêşiya te vekirî bê îşallah. Heta hefteya werê ki heziriya xwe bike. Erê haya heval Beyan Aktaş û dibêjin dibê ew jî gelkî qenc e. Me re meselen tiştekî firaxeke ew dêne ser agir miqilke tiştek û sahet te qenc bisincirê tê wê hermelê û û xwênî avêjiyê de û pelê weke te gotî sîra pîvaza çi bê tê avêjê ser wisa dûmanayê bêhnawê tu hundir û hemûkî kevê. Erê wisa dibêjin. Rast in yanî ev tiştê ev tiştê berê hemî jî bi rastî jî rast in yanî. Ha. Ha. Ser agir tê de bû xwe dawid nava agir ji bona Ha. Newlo? Ê rast e. Ser agir tê de bû xwe bû xwe Dawid nav agir ji bona nezerê. Erê rast e. Erê. Rast e na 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 ev ev tiştê me yî berê hemî jî rast in wela. Yanî niha ev gelek ji wa ev tiştê ku me evê ku niha min gotin hemî me bi çava yanî didît. Çawa birê min tê bîra min dayika min kurd ê. Erê erê wela hevalê nemir jî zanê. Hevalê nemir jî zanê. Ê ne ê got pîrkê we hebin ê mezin di hundirû de ew va tişta hemîka zanin. Dibînin. Yanî ev çavê birê min bi xwe min dît yanî çimkî tim me dibir textora feyde ji binî nedidayê. Di wî melhemê ji binî jî ji xwe sadece peve nedigirtibûyê melhemê. Ama go me dibir wisa ew sîr lê dixistin û xwe difirkandin pişt çav pişta çav. Wisa lawik di cih de dibû roja dî çavê lawik bal dibûn tiştkî wî nedima. Yanî ez a zarok bûm wî çaxê bi Xwedê. Yanî zana şes heft salî weha bûm ne na. Ew xweş niha wek niha li ber çavê min bû. Erê. Nana tiştê ku dayik û bavê me û pîrik û kalikê me zemanê berê gotina em em wan tişte hemûka dibêjin. Erê. Ha. Êwallah em hemû jî hez dikin ji pirtûka em fehm em hez dikin. Şîr û pîvaz hevalno ji bona wê Welhasil bi rastî em kurdên niha wek we nizanin. Kurd xeber din wek tiştan jî nizanin. Em nizanin bi rastî. Walla niha tiştine me yê ku heyî, tiştine me yê ku niha hene Tiştine me yê ku niha hene jî ser rûyê dinyayê me ne. Ev ev jî bi xêra bavik û kalkê me û ve însanê me yê mezin me ne. Ez pir difikirim û ez pir jî ez pêşerojê gelkî jî difikirim. Ez dibêm ku ev pîr û kalê me reng bi rastî guherin. Bi rastî guherin ev tiştê me yê heyî, ev zimanê me yê ku em diaxivin jî, ev tiştê me jî hemî wê pê re cil û belgê me, hemî tiştê me wê bi ve însana re herin. Bawer nakim me ti yanî ciwan hene, hene hene ciwan hene ku li xwe xwedî derdikevin lê belê ne pir, ne pir têrî nake. Nexwe ev însanê me ez ez gelkî di wê tirsê de me, ez dibêm ku ew jî herin ev çend hebê ku bi vî zimanê xwe diaxivin ew jî wê xelas bibe. Erê. Rast e. 76 meha di civaka me de ji bo korona kal û pîrê me namînê. Aynen. Erê. Ez pir yanî ez pir ser vê difikirim. Ez pir jî difikirim û ez pir jî ditirsim. Xwedê me niha ena zine her serî çend mal e. Em ê bêjin niha pîrek heye ya da kalek heye. Gelekî spas Nermîn. Silavê min jî li Nîsa Nûr hene ez tême çavê wê gelekî spas. Te jî maç dikim qîza te jî maç dikim. Spas. Diçê diçê. Diçê ama serî de jî di serî de jî em xwe sûcdar gerek em bibînin yanî dayik û bav. Ne sûncê zaroka ye, sûncê dayik û bava ye. Yanî vî zemanî ha em dibêjin berê zeman yanî em ne em ne li hemberî tiştekî ne berê zeman pêş bikeve me negotiye ber însanê me jî em bê wela îlehînî em wek berê xwe ama gerek gerekî em xwe. Serî de jî em li zimanê xwe xwedî derkevin. Wextê ku em li xwe xwedî nederkevin kê li me xwedî derkevî? Ev jî bere em vê jî baş zanibin. Evet. Ê wela em hevalên mir em çi bikin, em çi bêjin, em pêşî em sûcdar in. Em vê hesabê divê pêşî em ji xwe bidine dîtin. Yani Na ew na ew na ew na Me re hemî tiştî bi hev dûr e. Hemî tiştî me bi hev dûr e. Me re bike me re ne yanî ew ne me mesela ku em dibê ha na hema bere em bi zimanê xwe zanibin û em rûn û em nizanibin ev tiştkî dî me negotiye wisa jî. Na bi hemî urf û adetê xwe, bi hemû bi zimanê xwe, bi bi terbiya xwe, bi zanebûna xwe, bi xwenaskirina xwe, bi hemî tiştê xwe gerek em bi zarokê xwe bidine fehmkirin. Zarokê me jî wî çaxê nagihine wê vê wê dereca ku em em dibê tune bibin. Ama di mamostayê mezin pêşî di malê de dayik û bav in yanî. Divê dayik û bav bêhtir jî dayik gerek ser zarokê xwe bisekine, zarok li gorî xwe û urf û geleneka xwe zaroka xwe mezin bike hinkî. Hemû tiştî bi zarokatî xwe. Niha her însan jî di zaroktiya xwe de di zaroktiya xwe de dielimê hemû tiştî. Yani çi kar bê, çi sanat bê, çi mesel çi îş bê gerek ti Gerek tu zaroka xwe bi çûçikayî hînî hemû tiştî bikî. Hemû tişt ji çûçikayî ve dest pê dikî. Piştî ku tu mezin bûyî tu nema karê bi zarokê. Tu hemû tiştî bi çûçikayî dest pê bikî. Ya diviş êm Ez bi xwe naxim sukra zaroka de êm ez dixim sukra dayik û bava de. Vê. Walla vî zemanî yanî çilo ez dibêjim di malê de Bê dayik û bavê me em çi rengî mezin kirin? Bi çi rengî em mezin kirin? Eynî bûsa bûy rengî jî me me jî zarokê xwe eynî bûy rengî mezin kirin. Ê îşala zarokê me jî wisa wa zarokê xwe bûy rengî mezin bikin wextê wisa der berdewam bike. Wê pêşeroj baş bê ama wextê ne wî rengî bê zor e. Yanî Erê. Yanî vaye gelek jî îro dibêjin dibê dibê ê berê meselen zarokê me zarokê xwe firset nedane we, zarokê xwe çavbal nekirin, zarokê xwe hemî heq nedane we. Engel pêşiya we piskirêk derdixistin, tedarî li we dikirin. Ha ama ne wilo ye. Kesek ji zaroka xwe na neadize. Her kes dixwaze ku zarokayê jê çêtir bê, jê jîrtir bê, jê zanetir bê, jê xweşiktir bê, jê kêrhatîtir bê. Hemî tiştî zaroka wê jîr bê yanî keyfa dê û bava bêhtir wê yê. Ama gerek wê her firsetê jî me re neke destê zaroka xwe de. Çûçikayî ve meha çûçikayî ve wextê piştî ku mezin bûn pê de tu ne me karê bûa. Ama hîn wextê biçûçik Tu li ber wa rûnî, tu bi zanebûnî, tu wa zaroka wisa mezin bike wê wisa elim in. Ema ku tu nekî, tu wek ê wek vî zemanî bikê, tu wa serê wa berdî hemî tiştî tu bê bere azad bin, yanî ev azadî zerarê didê wa. Ew ne rast e. Divê tinkî ser zaroka bisekinî. Erê rast e. Rast e. Wela û zerarê li xwe dikin. Çak. Xwedê çê. Zehmet e wela pir zehmet e. Yani wisa ême bi xwe ew kam ji binî jî Rast e. Em razî heyne, em di xew de ne welleh heya me ji tiştekî nîne. Em tim jî eyn weke ker û kor û lala ne. Em wisa li xwe dikin. Ema heya em felakatê mezin gelekî bibînin werê pêşiya me em hîn jî tê jî ema. Hevalno em sohbeta xwe xelas bikin vir. Hinekî bû dereng. Dixwazim em xelas bikin. Yanî heya sibihî jî em biştexilin wela civat xweş e. Gelekî spas. Şev baş. Beyan Aktaş. Xwedê şefa xêrê ji te re jî bişînê Nermîn. Hûn jî sax bin. Val Nemir. Şeva we jî bimênê xweş. Hûn jî silava li malbata xwe teva bikin. Gelekî spas ji bo we hemûka. Na welle xewa min nayê ez belkî saetkî dî jî û du saetê dî jî ez nerazim û belkî yanî niha na saet yekê wa ancik ez razim. Ama kî? Keçika min jî wê sibe çê divê ez wê jî piçkî li balê em pev re rûnin sohbetekî dîse bikin. Û ji bo hemû ka jî spas dikim û bi min di xweşiyê de yanî heya saet yekê jî ancik ez razim belkî yekê jî ez nerazim. Hûn jî sax bin, serkeftinê ji we hemû ka re dixwazim. Derdê me nayê kişandin, gotinê me xelas nabin, barê me gelekî giran e. Kulê der kulê me gelekî zehmet in, giran in. Em em ji bo hemû tiştê xwe em xemgîn in. Yanî em nizanin em bê çi. Xwedê Teala me hedayet bike pêşî. Hişê me bêne serê me. İnşallah, inşallah. Hişê me bêne serê me. Lê belê zehmet. Em xemgîn in, em gelkî xemgîn in ma cara me tune ye. Ê walla Nermîn gelekî spas. Erê wala hiş tune ye na. Ka hiş û ka hiş. Hiş tune ye nemaye. Bi Xwedê min ber avê çûne. Heya me ji me tune ye. Heya me ji me tune ye. Em bûne weke ku em bê heme îşev jî ser me ve çû, îro jî ser me ve çû, em wisa mana emanetê Xwedê em wilo ji xwe re xweş dikin yanî. Gelekî spas ji bo hemû ka, ji bo we û keda we û ku hûn man bi me re heya niha û bi mênetxweşiyê de şeva we tev de xweş be. Xwedê me tev de biparêzê. İnşallah. Şev baş.